Ew şerîta sînorî, ew xêza sînorî heta gundê Hemamê ji xwe em dizanin rojavayê Cindirêsê ye, di ber sînor re heta bigihê gundê Celemê li başûr rojavayê Efrînê li ser sînorê parêzgeha Idlibê şer li wê derê bi dijwarî Li wê sêgoşeyê. Di wê wê şerîta sînorî di wê sêgoşeya Bejahî şer berdewam. Belê şerê bejahî bi tundî berdewam e. Her wiha îro li navbera Reco û Şiyê de jî li gundê Emera ku bi ser Reco ve ye û gundê Xelîl ku li ser sînorê navbera Şiyê û Recoyê de li wê derê jî tobaran çêbûye hem jî şer li dewrûberê wan gunda heta niha heye. Şeva borî jî weke ku zanyariyê bi dest me ketine, şeva borî heta vê sibê saet nehê sibehê her balefir di ser tevahiya herêma Efrînê re difirîn. Weke zanyariyê ketine destê me de şeva borî ji Bilbilê ji bakurê Efrînê û bi vê xetê dewerê heta çiyayê Parsê li gundê Qestelê, Qestela Eliyê Cindo ev dever bi tundî hatiye bombebarankirin ji aliyê bala firan ve. Bi şêweyekî giştî bombebaran li ser tevahiya deverê sînorî heye. Weke dema me rol nexşa bombebarankirinê temaşe dike û topbarankirinê temaşe dike weke çavdêrê siyasî û kesê ku rewşa Efrînê dişopênin bêjin weke ku planek hebe hewl didin ku xelkê deverê sînorî bi nav bajarê Efrînê de werin xelk bêhtir li bajarê Efrînê werine komkirin. Yani nav navenda bajarê Efrînê û li nahiyên wekî Şera û Mabata bombebaran tune. Belê, nahiya Mabata ku dikeve bakurê rojavayê Efrînê de û nêzîk e eger em berawird bi nahiyê dî bikin nêzîkî Efrînê ye. Berî çend roja hatibû armanc girtin, heft kes bûbûne qurbanî li wê derê, malbateke koçer koçber bûn. Nahiya Şera ku dikeve bakur rojhilatê Efrînê de ew jî nahiyeke nêzîkî navenda bajarê Efrînê ye berawird nahiyetî heta niha navenda wê na li gor zaniyariyê ketine destê me de tu bombebaran Xelk jî bi rastî koçber dibe derdikeve ji bo deverê ber sînor. Xelk derdikeve ji vê herêmê û xelkê dimênê jî neçare di jêrzemîna de bê li qeb wê bê. Zanyariya herî talî de derbarê çiyayê Parsê de duho hatibû ragihandin ku hatiye kontrolkirin ji aliyê hêzên Tirkiya û opozisyonê de hinek vîdeo jî hatibûne belavkirin. Hinek çavkaniyê ji Efrînê jî ji me re tekez kirin ku rasta duho hatibû kontrolkirin beşekî mezin ji wî çiyayî lê heman çavkanî jî dibêjin dîsa şervanên Kurd karîna ew xalê ku ji dest dane kontrol bikin û heta niha tekîd dibe ji aliyê xelkê xwecih ve ku çiyayê Parsê neçûwa nehatiye kontrolkirin. Ji xwe ew çiya jî ne girekî biçûçke yanî rûberekî wî baş mezin heye sengerê şer tê de hene tevgera yanî pêşketin û paşketinê heye li wê deverê. Normal îro berdewam e dîsa şer wekî rojên berê tiştekî cudayî ew tune. Bêguman. Spas. Belê temaşevanên hêja ev bûn agahiyên herî dawî li ser.